Ez benî li Wanê gera welatê me berdewam e. Piştê ku ewan cihên xweş di warê tebîetê de, di warê xweşbûna erdnîgariya bajarê Wanê de jî em hatine devê behra Wanê. Li devê gola Wanê wiha du heb mêvanên min ên gelek berkeftî hene ez benî, du heb hozanên hêja. Li serî de Hozan Ersîn. Ez benî li Wanê her kes behsa te dike. Spasê Bi xweşî û nexweşî, bi qencî û xerabî nabêjim ha lê belê gelek behsa te tê kirin. Spas mamosta ku te em ev roke mêvan kirîn. Spasekê mezin ji bo te û erê walla. Ne weye? Spas ji bo Rûdaw TV jî em ev ro li mala xwe mêvan kirîn. Ev der Serhed e. Serhed e, welatê Kurdistanê. Aha vê demsalê êdî ji Serhedê xweştir cîh tune ne. Tune. Û bêguman mamosteyê hêjayê berkeftî Bawer Beyanî ye ew jî li vê derê û mamosteyê hêja navê te bi xêr ez benî? Ez benî navê entîke ne va Rojhat Ronawî û Bawer Beyanî û Mihemed Mehdî Mutluyanî û Hozan Ersiyanî. Rewşa nifşên Serhedê çawa ne? Her çavê her kesê li ser Serhedê ye ji ber ku Serhed Di warê asîmîlasyonê de yê ku herî zêde berevaniya xwe kiriye û parastiye û warê dengbêjan e, warê şa'iran e. Tu çawa dibînî îlgî û eleqe ji bo te çawa ye? Hunera kurdî bûyî gula min, çavreşa min û dilê min ev qasî ve girtîne û xilas bûye. Ya rastî Çar kelîme. Belê çar kelîme. Ya Çar pênc kelîme. Zimanê kurdî zaf fireh e û ev jî ev hunere emanetek e. Û tu bêjî em me gelek pêş ve biriye ne ya destê me tê em dikin û daxwaziya me ew e jî cehêlên Kurda. Mamosta ji te re nabêjin ya diya min pir ji te hez dike, pîrka min kalkê me pir ji te hez dike. Yanî nabêje ez ji te hez dikim, dibê kalk û pîrkê min ji te hez dike. Ji ber ku kilamê dengbêjiyê dibêjî ez. Ev ji me re serfirazî ye û daxwaziya me jî ew e cehêlên me, ciwanên me ew jî guhdar bikin. Muzîka Kurdî, dîroka Kurdî bi nivîsîn tiştek tune hûn dizanin, me baştir dizanin. Xwendewê heye, bi dengbêjiyê hatiye naskirin heta vê rojê û Xwedê heta rihê bide me heta çend saliyê be jî êdî heta em dikarin kilama bêjin. Eslê xwe ji ku derê ez binî? Ez xelkê eslê xwe xelkê Dihokê me, Sêmêlê me. Sêmêlê? Belê em koçer in, me re dibêjin koçer. Rêz û silavên min ji bona temamê Dihoka Dasîniya. Koçer Sêmêlê. Stran. Stranên xweş bo Dihoka Dasîniya bila were em bêjin. Em ê bi te dest pê kin li devê behra Wanê xelq piştê şîvê û piştê fitarê hatine li vê derê wiha rûniştine çayê xwe vedixwin wiha kêfxweşiyek mezin li ber vî gola xweş bi dengê te em em ê kîjan stranê ji xelkê Dihokê re bêjin. Erê evdal wa evdal Liftika şewitî wa bireze Lo evda liftika şewitî bi şewite wa bireze Bihare ro derketi milê qolî baba da wa dibeze Zerka tavê xwe avêtî xêliyê serê qîzî bûkê tarî teze. Kulê tê sed bi kulbî bikevî mala mistê kalê sedê silikê jê varda kendalê Muratê destketiye Ketî nava mêra ji me dikuje mînanê ticarê Helebê diqetîne berana ji keriyê peze evdal Eman evdal hay evdal evdal hay evdal babo Bê evdal tu yî wê sefîlezê. Belê zor spas. Te vê avê vexwariye, tu dawa çi dikî? Te vê avê xwariye yanî. Mamoste Ersîn. Belê mamoste. Mesela hinek hene meraqa te dikin, lê çawa te nas kirin ez bin? Mamoste ez li herama Culemêrgê me li gundê Ertoşê li herama Çelê. Ez eslê xwe Çelê me bes Ertoş me koçer me jî. Niha ve 23 sal e jiyana xwe li Wanê derbas dikem Serhedê. Em pismamê dê. Mezinê we qet behsa ew kê dikirin, behsa zozaniyê, kûstana û koçeriyê. Hûn bi wan çîroka mezin bûne bawer kê? Belê rast. Bavê min bi xwe jî dengbêj bû. Walla. Erê. Tê çi bêjî ji me, ji gera welatê me re? Strana Sebrê dike me diyarî ji bo her du çavê te, ji bo kanala Rûdaw TV û ji bo temaşevana Tu her hebî bi rastî ez gelek kêfxweş im ji bo naskirina we. Ez ê programa xwe bigirim. Tu Sebrê bêje û ez dixwazim hûn her du bi hev re pêk ve. Stranekî folklorîk ya Serhedê. Ji me re bijin temaşevan hêja her wisa bi hêviya hevdîtinek dinê di xelekekî din de dîsa bi enerjî û bi kêfxweşiyekî mezin em ê dîsa li hemberî hev bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin. De îja guh bidine van qirik û xençereyên zêrîn ya Serhedê. Ey lê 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 sebrê. Kiçika dibê kuro lawa eki dibiçî welatê xerîb û xurbeta min ji bîr neke. Navê min kara xezalê serê min bi heyran o rast û çepê min aha qaça gusîla xwe ke. Min bike sêweka sorê xelatê dibinê korîk û birîkê xwe ke. Wê sêvê bîne derê biçe qoyê nana wala bi qelem tiraşêş. Xema dilê min û bawerê min çargoşeke. Rojeka Ramazanê rojeka geleka bi xêr û bêr e. Dema mirov bi rojî be, berê me la bende be Allahu Ekber. De lê lê sebrê lê lê berxê fitara xwe vê sêvê bike. Hey hey hey. Loy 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 şevano Vide loy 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 mevano Vide loy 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 şevano Vide loy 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 mevano Li navê şevanî bi emere Ho delalê ma lê bi emere Wî navê şevanî bi emere Ho delalê malê bi emere. Baz berdaye dor çepere Gopalê wîş gula zere. Gopalê wîş gula zere. Baz berdaye dor kengere. Lê loy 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 şevano Wî de loy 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 loy.